Jiyan li Şehbayê Şêxmeqsûd û Eşrefiyê teviziye û xelk hawar dikin dorpêçê rakin. Serê du hefteyan e koma Firqeya Çaran a girêdayî hikûmeta Şamê rêbendên xwe li dor Şehba asê kirine û wekî dîwarekî li dor wan lê kiriye. Birêxistina Mafên Mirovan a Efrînê dibêje ku ev dorpêç bi fermana Rûsyayê ye. Îro roj bi demsala zivistanê re sotemenî tune ye û serma laşê koçberên di pênc kampan de dikole. Her wekî nexweşxane û navendên tenduristiyê yên li Şehbayê jî ragihand ku karê wan radiweste çimkî alavên wan naxebitin. Li tanişta wê bêtir ji 15,000 xwendekar ji ber nebûna çûn û hatina otombîlan nikarin biçin dibistanan û desteya perwerdeyê proseya xwendinê rawestand. Vê yekê bandor li saziyên xizmetê jî kir û hema bêje bi piranî hatine rawestandin. Stasyonên avê jî ji ber nebûna kehrebeyê sekinîne û gelek gund bi zehmetî avê peyda dikin. Li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê jî şaredariyê ragihand ku ew heta demeke nediyar xebatên xwe radiwestînin. Her wiha Firqeya Çaran bacan li ser kelûpelên ku derbas dibin jî disepîne û ev buhayên wan bilind dike. Di vê zivistana bi sir û seqem de şeva bi sedhezarên mirovan reş e û hikûmeta Şamê dosyaya mirovî di bin a siyasî de dixeniqîne.